Şahida wê jî bi dehan caran, bi sedan caran jî li hemberî tekoşîna wan şixulandina çekên qedexekirî yan jî xazên kîmesal li hemberî wan bi kar anîn. Lê bira dijmin baş zanibe gelekî ku bi rastî bi fikr û felsefa Rêber Apo hatiye perwerdekirin û êdî gihîştiye asta heqîqetekê wê ti carî serî ji kesî re netewîne. Zincîra koletiyê hatiye qetandin, êdî bilî azadê wê ti gavan şinda navêje. Xeyalê pêk bînin. Bi rastî heval, dijmin û dagirkerên Kurdistanê yê faşist û ê ku pêşengiya wê dike bi taybet faşisma dewleta Tirk bi hemî teknolojiyên xwe yê pêşketî bi rastî heta qanûnên zagonên navnetewî jî derbas kirin, gihîşte astekê ku kîmesal li hemberî tekoşerên qehreman û berxwedana gerîla jî bi kar anî. Kes zanibê hevala Nûx bi terîqê ciwana re tevlî bû, ciwanekî serbixwe bû, ciwanekî xurt bû û em pê serbilind in û em soz didine fikra wî û em ê şopa wî bimeşînin heta nuqtek xwe di canê me de heye. Gelê ji bo avakirina civaka azad em soz didin te ey şehîd Andok Serhed ku em ê riya te berdewam bikin ta çirka dawî ji jiyana me ji bo pêkanîna azadî û wekheviyê û ji bo avakirina civaka demokrat û azad, hêzên parastina gel. Em vê wezîfeyê diyarî malbatê şehîd Andok Serhed dikin.